Di vê kîvanê de Qayimqamê Dihokê jî dibêjîtin, piştî sala 1991an pkk her tim, her dem, hewl daye ziyanê bigehînîte Herêma Kurdistanê bi taybetî parêzgeha Dihokê. Îsmaîl Mihemed got jî, ji ber şerê pkk ziyan gehiştiye bi sedan hezar donemên zeviyên çandiniyê li sinûrê parêzgeha Dihokê. Hejmareke gundan jî ji ber şer hatine çolkirin û xudanên wan derbeder bûne. Rastî pkk evel sala 1991 ve piştî serhildanê dijatiyeka taybet a Herêma Kurdistanê kiriye û hemî gava hewl da ku zerar û ziyanê bigihînte Herêma Kurdistanê û taybetî jî parêzgeha Duhokê. Serarê hindê jî zerarek û ziyaneka mezin gihandiye jîngehê jî bi sedahan donemê li devera me nukeyê tûşî zerar û ziyanê bûyîn û agirê ber bûyê û ta nuke karêwaneyê berdewam e jî. û hemî hewlêt hikûmeta Herêma Kurdistanê ku biza bidikirin ku jêrxana aborî ya Herêma Kurdistanê û herwisa jêrxana aborî ku li vê deverê çare biketin bes bi herbûna pkk bûye eger ku ev kare neyête encamdan. Li ser vê mijarê zêdetir ji hêjayê Fehmî Selman, şirovekarê siyasî ji Dihokê dipirsim. Mamosta Fehmî spêda te baş û gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Piştî Wezareta Navxwe ya Iraqê tohmetbarên sereke yên stana bazarê Hewlêr çendîn caran Duhokê û Kerkûkê aşkera kirîn gotin pkk ye, yê din jî ser bi Silêmaniyê dije terora Silêmaniyê û yekiya hefteya Yekêtî ne. Cenabê hewe çawa vê mijarê dinerxînît mumkine pêşhatên wê çawa bin? Bi taybetî ji aliyekî YNK ji aliyekê dî KCK van tohmetên Wezareta Navxwe ya Iraqê red diket. Belê, zor spas Îma Xan, ev demê te û demê hemî bînerên Kurdistan 24 xweş bêt. Pêş her tiştekî ez destxweşiyê li dezgehên me yên asayîşê û aramiya Herêma Kurdistanê û hikûmeta îtîhadî dikeyn bo berçavkirina van tawanbara û girtina wan û pêşkêşkirina wan a bo dezgehên me dadê û edaletê û bigihine sizayên xwe yên adil. Helbet wekî cenabê te ji pê agehdar e, Herêma Kurdistanê bi taybet li ev geşebûna wê li barê aborî bijîn we dîsanê sekterê emnî du sekterê here giring in ku renge dost û dijminên miletê Kurd yê Herêma Kurdistanê şehdê bû yekê bidin ku bi warê ekonomî, bi warê dîsa emn û asayîşê û îstiqrarê Herêma Kurdistanê hîç berawird nehate kirin ger parçên diyên Iraqê. Boye jî Hizra min ev karên tîroristî ku pîvet jî bêjî eyar 24 in, xwe li haletê cenga jî de renge negihiştine vê astî tu bêy di nêv xelkekê sivîl de van karên tîroristî encam bidey û berjewendî di xelkekê hejar û rizqê xelkê hejar bibirî. Boye jî ev karê hatîne kirin armanc jî ew e ka çawa jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê bête dan. We pizra min destpêka vê jî sala 2013 baştir dest pê kireve û ev plana berdewam e ka çawa em rewşa ew dijmin çawa rewşa herêmê ji rûyê aborî ve û jîn û jiyara xelkê Herêma Kurdistanê lawaz bikene ve û gihete wî astî êdî cûre bêbaweriyek peyda bî di nêvbera hawelatî û we di nêvbera bêjîn desthelata û serkirdayetiya Herêma Kurdistanê. Wê jî ev layenên pişt vî karê teroristî çi PKK bî dan her layenekî dê siyasî bi tizra min tune bişên wê bêjîn ev e dirêjî pêdana wê siyasetê û wê pîlangêriyê ye ku her sala 92 heta niho ya berdewam e bo lawazkirina vê herêmê û lêdana pêgehê vê herêmê û we tirs û toqandina xelkekê hejar û wêrankirin û kavalkirina Herêma Kurdistanê û ji navbirina van hemî destkeftê ciwan ku xelkê Kurdistanê şanaziyê pê diket û şanaziyê bi hikmeta xwe dibet. Wê jî cihê dilxweşiyê bû şoyê hemî xweştir Îman Xan. Eger hat û dezgehên me yên emnî yê Herêma Kurdistanê ev kare ragihandba, rengê xelkekê xizbatxana propaganda hilbijartina da û gotba ve sînaroyekê çêkiriye. Lê tiştê xweşbextane dam û dezgehên hikûmeta Îttîhadiyê Emnî û dîsa gotûbêjê Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Federal ya Navxwe ya Federal ev encamê heye dîvçûnê ragihandîn cihê dilxweşiya hemî xelkekî bûye. Lê ya dilgiran û gelek me hemî aciz diket ew e Îman Xan ev karê bi vî rengî tu ser destê hêzeka siyasî ku li xwe nav dît hêzeka Kurdistanî an ser li hindek kesa. Xwe bi Kurd zanin. Bi rastî cihê dilgiraniya me hemiya ye û em hemî pê diêşîn. Xwezî dijminê di miletê me ba ev ê kiriba ne ser destê hêzeka xwe bi nav Kurdistanî danin yan hindek kesan xwe Kurd qelem dene be. Bi rastî ev e cihê dilgiraniya me hemiya bo îma xwe. Mamosta Fehmî li ser axiftina cenabê hewe gotî, rast e aşkerakirina tometbaran û danpêdanên tohmetbaran ji aliyê Wezareta Navxwe ya Iraqê ve hatine ragihandin û li Bexdayê. Lê dîsa jî aliyên ku kesên ser bi wan dest di tohmetê de heye û bazar û milk û malê hejar û feqîr û kasibkarayê sotî li Hewlêr û Duhok û li Kerkûkê têne ser medyayê û dibêjin ev e propakindeya hilbijartina ye. Min xwe bibûre zanim deng def min qut bû nehatin zanim. Dengê min Mamoste Fehmî eger dengê min nûke bihêtin her kesê zanî Wezareta Navxwe ya Iraqê aşkera kir kî tometbar in, kî ye milk û malê xelkê hejar û feqîr û kasibkar sotî. Her kesê ev danpêdane dît û gulê bû. Lê layenên ku ev tohmetbare ser bi wan ve dihêne ser medyayê û dibêjin ev e propagande ye bo xatira dengan di hilbijartina de. Çawa vê dinerxînî? Bo çî karekê wiha bête kirin bo propagandeya hilbijartina? Îma Xan, ev karê terorîstî ev e zêdetir sê heyvaya hatiye encamdan, yê Duhokê, bajarê Çelê û dîsa Qeyseriya Hewlêrê. Ya duwê jî wela min pê seyr e ew ê vê bersivê didin. Çiko ez nizanim têkeliyên kê wan milîşyatên Iraqê û hêzên nikel lenên serekî ne hikûmeta Îtîhadî de heta duh Ew têkeliyên wan bûn û ew dost û nizîkbûn di nêvbera wan de hebûye. Berovajî hemû şiyanên xwe û beşek ji wan hêzên siyasî yên Iraqî û heta nûke jî bi plan û karekî rêkxistî dijatiya Hewlêrê tête kirin, dijatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê tête kirin. We rêgirin heta niho jî bi cêbecêkirina bêjin rêkeftina Şingarê û vegeriyana xelkê me yê xweştêviyê devera Şingarê û penaberên me. Ji ez nizanim heke 24 saeta da partî ew şiyan hebin xelkekî 180 derece pila bête guhartin ve destkeftekê mezin e bo partî. Hewlêr kî ve ye û Silêmaniyê kî ve ye heta hizbek xwe bi xudanê navçeyekê bizanîtin û çi xast, çi plangîriyek bi hevkariya dijmin û nehezên Kurdistanê bihêtin li dijî vê herêmê biket. Bi taybetî sinûrê Hewlêrê û me dît Duhok jî bê par nebû ji vê plangêriya reş. Bi rastî Îma Xan tenê ev amaje bû yek tişt e ku eqlê siyasî yê Kurdî çendê paşkeftî ye. Bi zûr daxbar dibît heqeten. Di vê qonaxê de û piştî wan hemî salan hizbatiya me bigihete vî astî heqeten. Bo me şermizariyeka mezin e îro di van kewdana de Meşnîka bêjîn zona Hewlêrê hebî Silêmaniyê hebî tokî cenabê Serokê Herêmê kerem kirî îro ke me zona Kurdistanê heyî. Me Hewlêr û Silêmaniyê nîne, me Kerkûk û bêjîn Mehabad û filan Diyarbekir nîne. Îro em miletekî û ev destkeftên hel li Herêma Kurdistanê ev herême me Froze zor cara ji dîdara me amaje pê kiriye. Her layenekî xwe bi kurdperwer û welatparêz bizanît ya ku bîbîka çavê xwe parêzî teve û û ev şev û roja zêrevaniyê lê biketeve û hemû kar û xebata wan bo yekê bît, em çawa vê herêmê parêzîn û çawa vê herêmê hêz bêxîn û çawa vê herêmê avedan kên û berev pêş bibeyn. Êdî eger min milanameya hizbî geşte wî astî mixabinî ve der der encam vî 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 şêwazê nike hebin tinê mirov heyfê dikêşîtin ku eqlê siyasiyê kurdî li vî astê nizm û paşkeftinê de bît heqet. Baş e, ne tenê Hewlêr, belkû Silêmanî jî bûye qurbaniya ecîndayên partiyeke siyasî û zêdetirî salekê ye balafirxaneya navdewletî ya Silêmaniyê geştên wê bo Tirkiye û berûvajî hatine sekinandin û xelkê wê bac û qurbaniyê didetin. Bi re'ya te bi van şert û mercan û tehdîdên berdewamên Tirkiye bo dana bersivê Eger hat û peywendiyên di navbera YNK û pkk berdewam bin bi vî rengî berfireh bin, ew dê pêşhat metirsîdar bin û divêt çaverêyî pêşhatên neçaverêkirî û bersivê bin. Bi reya te mumkin e çi li pey bihêt bi vî halê heyî? Îman Xan, cenabê te pê agehdar e, yasayê nêvneteweyî û rêkeftinê navnetewî hene. Bi çi renga nabidin du welatên cîran axa welatekî bîte bingehekê karê serbazî bo lêdana emin û asayîşa welatekî diyê cîran. Bûye jî her ev siyasete û ev karên layenên siyasî gehişte wî astî îro ke leşkerê Tirkiya zêdetir 30 kîlometre hatiye nav axa Herêma Kurdistanê û ev e devera ku ya Berwarî Bala îro ke hemî ketiye bin kontrola ez çi bêjim heta heta hedekê zor her çend hêzên pêşmergeyê jî wêre hene lê îro ke leşker kêşiya Tirkiye hatiye heta cihê Metîna û ev jî dîsan bêyî agehdariya hikûmeta Îtîhadî natiye kirin xas piştî seredana vê dawiyê ya Recep Tayyip Erdoganî bo Bexda bi resmî ji hikûmeta Îtîhadî daxwaz kiriye û çendîn rêkeftin gel hatine îmza kirin ku viya dewleta Iraqê karê xwe yê yasayî rabîte ve û rêz li serweriya dewleta Tirkiye bête kirin. Boye jî her hêzeka siyasî ya Başûrê Kurdistanê têkelî vê ecinde hebîte ve hizra min zerareka mezin dil xwe ket û der encamê dê zerareka mezin li Herêma Kurdistanê hête kirin. Eger tu li min bixwazî teweqeat çi bin aya dê çi karê di leşkerî Tirkiya ket ez hizir dikem her çi cihekê bîtin kar û kiriya xaseten yê esmanî wekî Şingarê û dîsa Matarê Silêmanê cenabê te pêya gehdar bû berî demekê hate armancgirtin. Dûr nîne bi her karekî diyê leşkerî û pêşhateka dî Tirkiya hember PKK bikete ve û xelkê sivîl û bêgunehê devera Silêmaniyê jî bibine qurban. Belê. Mamosta Fehmî te dît dihî xelkê kasibkarê dukanê dwa sotî li Dihokê, li Hewlêrê, heta li Kerkûkê gotin xwezî me nezanîba kê dukanê di me sotîne. Xwezî me nezanîba kurdekê hatiye bi bi zimanê me, bi neteweya me, bi xîna me hatiye mal û milkên me bisojîtin û nanî ji zarokê di me biketin. Dilê me êşa me ev rastiye zanî. Piştî vê yekê jî ewe dît KCK'ê ev tohmeta red kirin û gotin destê me di vê mijarê de nîne û me hîç kêşe heta bi wê hevokê axift me hîç kêşe digel Iraqê û gelê Iraqê nîne. Yanî boçî ev eqliyet e, ev ecîndaya xizmeta kê dikin gelo? Helbet Îma Xan, eger dengê min cenabê te tenê xizmeta dijminên miletê Kurd dikin, xizmeta hîç kesekî dî nakin ev e. Û ev xelkê hejar, ev xelkê besatata xwe vê derbirînê diket, cihemî rêz û hurmetê ne û beşdarî xema wan îne ve. Dîsa ez vê rê daxwaz dikim, rast e diçin mafê xwe yê yasayî dawa kin û dawê tomar kin dadgeha, lê hîviya min ew e hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Îtîhadî qerebûya vî xelkê hejar bikete ve, qerebûya vî xelkê zararmend bikete ve, çunke diyar e ev e karekê tîroristî ye û demê welat kevte bin her hêrişeka tîroristî, viya wî demî hikûmet erkê xwe rabîte ve û qerebûya vî xelkî bête kirin. Hêjayê Mamosta Fehmî Selman şirovekarê siyasî ji Dihokê gelek spas pê de baş mamosta.